Xwepêşandana protestokirina êrîşên ser taxên Eşrefiye û Şêx Meqsûde li parêzgeha Edenê ya Tirkiyê. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê nerazîbûnên li dijî êrîşên ser her du taxên Kurdan ên li Helebê berdewam in. Li Stenbolê bi pêşengiya dem Partiyê li gelek navçeyan xwepêşandan hatin kirin û daxuyanî hatin dayîn. Rojavadaki saldırıları. Em êrîşên ser Rojava qebûl nakin û em ji bo vê armancê kom bûne. Em dixwazin bang li wijdana raya giştî ya gelên Tirkiyê bikin. Em hezar sal in wek gelên Tirk, Kurd, Ereb, Laz, Çerkez li vê erdnîgariyê li welatekî hevpar bi hev re dijîn. Komeleya Mafên Mirovan jî roja Yekşemê li dijî êrîşên Eşrefiye û Şêxmeqsûdê nerazîbûn nîşan da. Tüm bölgesel ve küresel güçlere çağrıda bulunuyoruz. Em bangê li hemû hêzên herêmî û gerdûnî dikin. Divê ji bo ku êrîşên li Helebê yên li ser taxên Eşrefiye û Şêxmeqsûdê dubare nebin, tedbîrên pêwîst bên wergirtin. Ya rast ew e û mafekî gerdûnî ye jî ku rêz li mafê diyarkirina çarenivîsa xwe ya gelên Sûriyeyê bê girtin. Ji roja ku çekdarên artêşa Erebî ya Sûriyê dest bi êrîşa ser taxên Eşrefiye û Şêxmeqsûdê kirin, Kurdên Bakurê Kurdistanê li gelek bajarên Bakur û Tirkiyê daketin qadan û bê navber xwepêşandanan dikin.